Temaşevanên hêja ji bo bêhtir gengeşe li ser kiryarên PYD û danûstandinên wan li gel rejîma Esed me mêvandariya Mihemed Biro berpirsê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Nerwêcê kiriye. Mamosta Mihemed ev dema te baş. Dema we baştir Mehmûd Biro. Mehmûd Biro bibûre. Silav û rêz ji bo we û temaşevan û guhdara hûn her bijîn. Ser çavan. Ev danûstandinên PYD û rejîma Esed Tu dibêje ku çi veşartiye ji paşeroja Kurdistana Sûriyê re? Belê, danûstandinê wana ez dixwazim bi zelalî bêjim ne îro dest pê dikin yanê ji demek dûr û dirêj e ji mîrasê Partiya Karkerê Kurdistanê berdewam kiriye heta roja îro bi taybetî li şoreşa Sûrî wextê bi navê şoreşê dest pê kir Di hilbijartin li meydan û kolana kurdî hebûn yek ji wana yan jî ti dijberî rejîmê rawestê û azadiya milet bixwazê, diktatoriyetê hilênê yan jî tê alîkar bê pêre ewana hilbijart ku alîkar bin bi rejîmê re û danûstandin û peyman û tiştmiştê nehênî ku di nava xwe de çêkirin wek ku hate zelalkirin jî piştî di rojeva şoreşê de roj bi roj helwesta wa ya siyasî zelal bû ku çawa alîkariyên heta leşkerî û siyasî û dîplomasî û di warê fermî ji hikûmeta Sûriyê wergirtine û bûne wek silteyek wekalet ji dewleta Sûriyê re ji rejîma Beşar el Esed re herêma Kurdî bi rê ve dibin. Evaya zelal e û ne ji nû ve dest pê kiriye, kevn e. Belê. Pirsa min ew bû te bersiva min belkî baş tine tênegihiştî ev civînên we yên ku niha gur bûne wê çi ji paşeroja Kurdistana Sûrî re çi veşartiye wê çi bê kirin li paşeroja Kurdistana Sûrî de? Baweriya min de têkilbendî li gel dijminê dagîrkerî Kurdistanê û bi taybetî îro Rojavayê Kurdistanê zerermendiya herî mezin e ji paşeroja Kurda re. Wê cardî rewşa Kurda vegerê rewşa berê, rewşa girtinê, rewşa revandinê, rewşa kuştinê, mujtema'ekî, civatek mafyewî wê werê damezrandin di herêmê de. Mesela şer û talanî her wê berdewam dest pê bike. Ev ji Kurda re hatiye veşartin di paşerojê re, wek bêje ku em dibêjin pêşeroja wa re. Lê tiştê ku di va têkilbendiya re tê xuyakirin tenha erkê xwe yî ku soz ji dewleta Sûriyê re dane li ser erdê pêk tênê. Paşerojek bi rastî ez gelekî tê de ne geşbînim, ji hin sebeb hene ku ez ne geşbînim tê de. Tu dibêje ku wê cihê PYD li PYD û YPG'ê li Kurdistana Sûriyê di paşerojê de hebe di hevdemê rêkeftinên Rûsî û Amerîkî û Tirkî li rojhelat û rojavayê Çemê Feratê? Pêgeya wana tiştekî zelal dide. Yanî îro dewletê zilhêzî dinyayê ku li herêma me ne, pê pêwistiya wa ji serekî bi hêzê leşkerî heye ji bo karibin parêzer bin ji wan re di pêşerojê de wana bi kar bênin bibine vî alî û wî alî. Lê wek hêza siyasî tevdem bi giştî û bi taybetî PYD Siyaseta wêna siyasetek tekalî, takrewî naguncê li ser siyaseta serdemê a dinyayê timamî yanî ne ya Ewropî û ne ya Emrîkî û ne heta ya Rûsî ku hevalbendê hev in di warên ferhengê siyasî û îdeolojî û komonîzm û sosyalîsmê wa de lê naguncê li gel a wê jî ji ber ku timî îro proşeyek demokrat tênê holê Ew nikarê danûstandinên stratejîk bi ware ava bike, lê hêza way leşkerî di baweriya min de, hêza wek dibê YPG, YPJ wan a, berê jî û niha jî û di pêşerojê de nerîna me li ser wan nerînek taybet e. Ez bi xwe wek siyasîkî kurd, ez cidayiyê dixime nava hêza leşkerî û hêza way siyasî. Hêza way siyasî feşelek siyasî bimtiyaz wek ereb dibêjin aniye. Hêza way leşkerî canfidayî kirine, qurbanî kirine, cangorî kirine, Xort û keçê me Kurdan e, xelkê me ne, pismam û zarwê me ne. Ew rêza taybetî Baş e ji demê ku wan re tu heye. dibêje ku siyaseta wan naguncê li gor vê serdema niha û di van siyasetên li li ser xakê tên kirin ji aliyê hêzên navdewletî ve, çawa di heman demî de tu dibêje wê bimîne? Ez dibêjim hêza leşkerî, cudayîk di nava xelk û dinyayê de hêza wayî leşkerî dikarê fêde jê werê kirin. Heger derfet hebê ez gotina xwe timam bikim, wê fêde jê werê kirin jî. Zilhêzê dinyayê wê wê bi kar bênin. Lê wek siyaset, wek min got, feşel bi îmtiyaz aniye, wê nema dikaribin bi şêweyek stratejîk têkilbendiyê li gel siyaseta wa bikin ji ber ku li erdê qebûl nabê. Li çarçêweyê Kurdistanî Baş e bi qebûl nerîna te nabê. dema ku hêzên hêzan wa tu dibêje ku wê hêzên navdewletî sûdê ji wan bibîne. Baş e Kurd wê çi ji wan bibîne? Di baweriya min de berî demek ne dirêj min wek gotarek belav kir li medyayê li ser mesela wextê dengoyek çêbû in û çawa Kurd fêdê ji hevdû bike û heger diyalogek rasteqîne çêbibe çar pênc mercê wê min danîbûn yek ji wan mercê serekî jî girêdayî hêza leşkerî ye ku pabendbûn bi avakirina hêzek niştîmanî Kurdistan di hundirê Rojavayê Kurdistanê de çêbê wê çaxê diyalogek rasteqîne dikarê dest pê bike. Bi nisbetî me Kurd a. Lê heta ew tişt çênebe û lêborîn ji milet newê xwestin, bi taybetî dayikê şehîda ku komkujî li ser destê we hatine kirin û lêborînek taybet ji bo Efrînê newê pêşkêşkirin ji bo şehîdê Efrînê û malwêraniya Efrînê ji aliyê wa de bawermendiya me bi wana nîne ne bi diyalogê û ne wê diyalog jî bi ser kevê. Lê sûdmendiya vê hêza hay ku amade ye canê xwe bidê, pêwist e tevgera siyasî bi taybetî enekesê karibê rolek siyasî Di vê meselê de Bilîzê karibê xelkê xwe ji nav wana kom bike, ew ê ku bawermend in bi hiqûqê Kurda, bi mafê Kurda di Kurdistana Rojava de, karibê rolekê Bilîzênê rêz û qîmeta wa bidê diyarkirin, wa himbêz bike. Bi taybetî ku serkirdeyê ENKS'ê û serkirdeyên wan partiyê mezinî ku tê de vegerine ser xaka welatê xwe û karibin pêngavên praktîze bikin, bi emel di nava xelkê xwe de herin werin, Wê nêzîkayiyê wî dîwarê hana ji nava xwe hilênin. Lê wek mesela siyasî min got, wana Tu dibîne feşerek ku siyasî ENKS'ê bimtiyaz dikare ane. vegere îro li Kurdistanê û karê xwe aktîv bike? Çawa te got? Tu Deng dibîne nehat. ku ENKS'ê bi partiyên xwe ve îro dikarin ku vegerin Kurdistanê û karê xwe aktîv bikin û himber wan çekdarên ku li ser xakê ne rawestin kar bikin? Helbet heger enekesê nikaribê vî karî bike pêwist e enekesê zêde neaxivê jî. Pêwist e em wek enekesê zêde neaxivin. Rasteqîneyek heye, heqîqeteke me heye divê em li ser xwe mikur bênin. Dema ku em dibêjin hêzek me yî leşkerî heye û dinya û alemê timama me perdê guhê xelkê qetandine. Ne wata em şerê birakujiyê dixwazin. Ne ew hêza me leşkerî pêwist e bikevê kar de û werê miletê xwe biparêzê, ji Dêrikê dest pê bikê heta bigihê Raco û Efrînê. Eger na jî bo çi em vê hêza hana wilo propagandayê ji bo yê çê dikin û di wextekî de jî kê go em dawiya dawî em nebê em nikarin tiştekî bikin, em bazdayîne, me digirin me direvênin, rast e me digirin me direvênin. Ew tiştê ku dikin bi serê me cihê rûreşiyê ye di wecihê wa de bi zelalî dibêjin ne karekî kurdîtiye dikin, xizmeta dijmina dikin, xort û keçê me ê ê hê negihayîne şer dikişênne şer û û meydanê kuştinê û qurbaniyê wan e, em hemû tiştî vê dizanin lê di mesela siyasî de tişkî gelek girîng heye, pirsgirêka siyasî te fêm kir te danî ser masê, divê ti karibê çareseriyê jê re dest pê bikê, praktîze bikê di emel de. A nawna jî di warê teorî de enekesê ema, em wek enekesê yanî divê hinekî pêngavê me yê emelî hebin di vir de, em karibin xweşik pêgeya xwe li ser erdê deynin, madam em parêzerê milet in, madam em wa şaş dibînin li ser erdê îro rewşenbîr û siyasetmedar û dîplomatkar û hiqûqnasê kurda vê ji me dixwazin, hûn li ser erdê çi dikin hetanî hûn vê proseya hawa dikin? Hemû tiştê we fêhm kiriye, bere xelk bi zelalî ji me tê bikê ku ewana siyasetek tundrewî, tek alî dimeşênin lê ême siyasetek demokrat e, lîberal e, pêşkewtû e, ji bo parastina mafê miletê Kurd e hetanî sîstemek federalî di Sûriyê de werê avakirin, ev di warê tewerî de ye, lê eger pêngava tewerî di warê emel de, di warê kar de pêngav jê re newêne avêtin li ser erdê, her serkirdeyekî me bê, Kî dibê ber bibê li kû dê çi bêjê pêngava wîna di warê teorî de dimênê û weke gelekî pêgeya xwe bi rûmet nagirê di nava helwestwana siyasî de bi taybetî ku em bixwazin bi waqiîyet danûstandinê li ger kêşa xwe bikin û bi waqiîyet herne pêş em zanibin ehrmancê miletê me çi ne û pêkanîna wa bi çi alava tê pêkanîn. Baş e eger PYD di danûstandinên xwe li gel rejîma Esed berdewam e û ENKS'ê jî di koalisyona Sûrî de li ser astê siyasî navdewletî karê xwe dike. Berê Kurdistana Sûriyê li kî derê? Belê, cardî ez dixwazim berê we bidim ji ber ku min li medyayê baş belav kir û min li ekranê televîzyonê we jî ew xalê zêrîn bi rastî min rê kirin. Diyar e, diyar e gelek meselê tiştê ku zêrîn têne holê gelek guhdan lê nabe yan jî tê binpêkirin yan jî îhmalkirin. Wekû çi? Ji wa xala, wa xala ez dixwazim ji te re bi nav bikim yek ji wana Birîna têkilbendiyên me yê wek enekesê bi dijminê dagîrkerê Kurdistanê re, ev pêngava hana pêngavek zêrîne di siyaseta kurdî de ku em bixwazin bi wefadarî ji bo miletê xwe kar bikin. Ew têkilbendiyê ku îro em dibêjin bi hin dewletê derûdora me re hene, Dijberê Kurdistanê mebesta te kî ye? Mamoste Mehmûd. Dijminê dagîrkerî Kurdistanê çar dijminê serekî hene. Her çar beşê Kurdistanê di bin destê çar dijmina de ne ji bilî teybetmendiya Başûrê Kurdistanê ku îro sîstemek federal heye lê ew jî beşekî baş ji xakê wê ya pîroz di bin tehlûkeya hêzên vî alî û wî alî de hene him ji rejîmê û him jî kêş Heşdê Şe'bî û derûdor. Diyar e Kurdistan îro çar parçe ye, her çar dijminê dagîrker ji Kurdistanê re têgilbîn, têkilbendî bi wara helaya, xelata, em xwe Baş e eger tu têkiliyê li gel wan aliyan neke, eger eger tu têkiliyê li gel wan aliyên dij yê ku dagîr kirine Kurdistan, tu têkiliyê li gel kî bike ta ku mafê xwe bisîne? Şoreşa tê Baweriya min de yek, têkilbendiya serekî bi miletê tey Kurdistanî, bi hêza Başûrê Kurdistanê hikûmet û milet, bi dewletên Ewropî, bi dewletên zilhêz wek Rûsya û Emrîka ku îro kar û barekî dîplomasî di pêngavê yekemîn de dest pê kiriye têkilbendî bi xurtî divê li wê hêlê bibê, berî hemûa jî wek min got têkilbendiya te bi miletê te re li ser erda xwe ku pêgeya wî xurt bê heta bi zilhêzê dinyayê timam jî kê wê danûstandinek dîplomatkar bi rûmettir, bi hêztir, bi qizinçtir bi me re bidin û bistênin. Dijminê dagîrker mumkin nîne, mumkin nîne îro xakê te bê kerem ke aha ji te re welatê te û te azad be û îdareya xwe û rêvebiriya xwe bike. Dijminê dagîrker îro roj beşê herî mezin îro di bin destê Tirkiya de ye. Îro roj çilo wê bahweriya me bi vê hikûmeta faşîst were ku em karibin bêjin bê wela wê hikûmetkê bidê me, wê Kurdistanekê bidê me, 24 saeta hinceta wê PYD ye pkk ye. Wa kete bi Efrînê de Kêmaniya me cardî wek Encûmena Nicmanî ez ji hemû rêberê encûmenê re dibêjim me çi kir ji bo Efrînê? Divê em ji mala xwe dest pê bikin. Eger em nikaribin ji mala xwe dest pê bikin, ofîsê xwe û bîroyê xwe li wê dê venekin, xizmeta miletê xwe nekin, em çi li derve mê bêjin Efrîn Efrîn xwîna me li ser Efrînê dikelê û dirjê. Pêngavê kar ji tevgera me siyasî re lazim in. Ev hemû rexne ne. Têkilbendiyê me li gel wek min got, siyasetmedara, hiqûqnasa, dîplomatkara hene hetanî pispor û şehrezayên navdewletî di ser mistewa Ewropa vê rexneyê li me dikin û li ku dê ne weke ene kesê Efrîn îro çawa tê birêvebirin. Hin serkirdeyê me wê bêjin hevalê me, endamê me, alîgirê me di nav wa de ne û em di nava Efrînê re bi xelkê re diştexilin, kûrkûrê wa ye digirîn hewara ji bo Xwedê dinya û tofan bi serê me de rabû. Ev nerastiya hane divê zelal bibê ji millet re. Divê enekesê li Efrînê çi bike? Madam em wek wek enekesê em wek enekesê berî her kesê ez rexnê li xwe dikim. Ez li xwe dikim û dest pê dikim heta digihime serkirdeyê xwe. Madam em nikarin pêngavên di kar de ji xelkê Efrînê re bikin pêwist e em Poza jî li ser xelkê Efrînê lê nedin. Berî her kesî pêwist bû enekesê berî her kesî derbasî nava Efrînê bê ofîsê xwe li wir vekê fermî. Mane îro do têkilbendîke me yan jî di warê dîplomasî de em bêjin siyasî wî serkirdeyê me hemû li Enqerayê ne, wî li Stenbolê ne, wî li ewê ne. Yanî esas tohmeyek li ser me heye em em dostê tirkan e. Ji bo çi tirk nehêlî em em xizmeta miletê xwe bikin di Efrînê de ev heqîqet vê derkevê yanî. Divê werê xuyakirin ji milet re. Lewma jî em ji rexnê natirsin. Em serbilind in bi siyaseta netewî ya enekesê wek parêzerê xak û milet û niştîman ku xizmetê tê de dikê wek di warê teorî de lê pêngavê me yê emelî hinekî seqet in pêwist e serkirdeyê me bi taybetî ew ê ku di cihê biryara siyasî de ne vê meselê pêş ve bibê ne ji bo reşka çavê min ji bo reşka çavê miletê Kurd. Belê gelek spas Mehmûd Birro ser berpirsê Encumena Xwecihî ya Enekesê li Nerwejê gelek spas li ser beşdarbûna te li gel me.